Ev bazar bazara goştê sor e li bajarê Dêrikê. Lê tevî ku heyva Remezanê dest pê kiriye tevgera vê bazarê gelekî kêm e. Ji ber bihabûna nirxê goştê sor. Bazirganên goşt jî dibêjin ji ber derbasbûna sewal ji Rojavayê Kurdistanê bo Başûrê Kurdistanê dihêle ku nirxê goştê sor gelekî biha bibe. Yek kîlo goşt ji 1500 lîreyan ta 2000 lîreyên Sûrî bê firotin. Sewalê me çê Kurdistanê, sewalê bidê nîne, niha Remezan e û sewal nîne, goştê sor nîne, kêla goşt em niha din 1500 û me re nawa pê. Sewalê me hemî çê Kurdistanê, wextê rêwerê girtin sewalê es'arê bikevin. Niha sewalê me hemî çê Kurdistanê û sewal cem me nîne. Em ji vir çin qam jî em sewal dîne heta li bêde em difiroşin. Goştê sor bêdê nîne, kêla goştê sor 2000 wereqe. Em nika bêde bifiroşin. Kêla goşt niha bi don û bi sor em didin kîlo bi 1500 wereqî. Ji hêla xwe ve welatî gazinda dikin û dibêjin di vê dema dawî de nirxê goşt bi awayekî berçav buha bûwe. Ji bo vê yekê jî di heyva Remezanê de malbatên hejar dê nikaribin goşt ji bo fitara xwe bikirin. Xwedê goşt biha bû, bûwe 1500 reqe û şixul nîne. Em hoçê cem qesaba dibêjin me re naofirê. Tu çê cem ferûca kîlo ferûca ço 750 reqî. Xwedê meîşet zehmet be şu alem ê ji xwe de baz bidê. Ji ber meîşetê şixul nîne û hemû tişt biha bûwe. Ji bilî bihabûna goştê sor, goştê mirîşkan jî biha bûwe. Bazirganên mirîşka diyar dikin ev divegere ji ber nederbasbûna mirîşkan bo Rojavayê Kurdistanê ji parêzgehê din yê Sûriyeyê û yek kêlo goştê mirîşkan ji 700 ta 750 lêreyên Sûrî di vê heyva Remezanê de bê firotin. Wellay gelekî giran e, alem nikare bikire. Yanî goşta yê pezê gelek yanî 1700î, 1800î. Meselen yê ferûce meselen 700 wereqa yanî alem zehmet e nikare werê vê tişta bikire. Giran e. Pere pê qîmet bîne jî şixul kêm e ji alemê û tişt jî giran bûne. Zehmet e serwa vê roja. Nirxê her kêloyek goşt berî krîza Sûriyeyê 400 lêreyên Sûrî bû, lê niha çar ta pênc caran zêde bûwe. Goştê sor li Rojavayê Kurdistanê di vê heyva Remezanê de gelekî biha bûwe. Bazirgan jî dibêjin ev yek divegere ji ber derbasbûna sewêl bo Başûrê Kurdistanê. Welatî jî gazinda dikin û dibêjin ew nema dikarin goştê sor ji xwe û zarokê xwe re di vê heyva Remezanê de bikirin. Azad Çemkarî, Rûdaw, Dêrik.